Îro komînên Kantona Feratê bi dirûşmeya Komîn bingeha avakirina civaka demokratîk e konferansa xwe ya giştî li dar xist. Li wir hate gotin şoreşa wan li ser neteweya demokratîk hatiye avakirin, divê komîn li gorî fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan werin birêxistin kirin. Di konferansê de hevserok û endamên komînan, endamên saziyên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî û rêxistinên jinan amade bûn. Hevserokê Meclisa Gelan a Demokratîk Kenan Berekat diyar kir girîngiya komînê gelekî heye û divê komînên xwe ji nû ve birêxistin bikin. Her wekî cîgirê Hevserokatiya Meclisa Birêveber a Rêveberiya Xweser Hesen Koçer derheqê rewşa siyasî a herêmê û tevahiya Sûriyê bi awayekî berfireh axivî. Komîn şana esas e ji bo avakirina rêveberîkeke demokratî û wekhev. Yanî komîn weke aliyê xwe yên civakî, aliyê xwe yên îdarî rastîkeke dîrokî ye, rastîka rastiya civaka me ye. Ser vî esasî ji xwe Avakirina komîna, avakirina sîstema rêveberiya xweser ji komînê bigire, ji taxê bigire, ji beldê bigire, ji bajar bigire, her wiha heta bigihê kanton û heta bigihê herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî ser esasekî konfederalî, ser esasekî demokratî tê avakirin. Ne we bi rengekî herêmî an bi rengekî em bêjin desthilatdarî û merkezî tê avakirin. Bi rastî jî dema ku em werine dîrokê rastiya civaka me rastiya komînê ye. Ser vî esasî komîn nava komînê de rêxistinkirin, nava komînê de biryar, nava komînê de rengînbûna civakê û taybet jî wek hûn zanin jî civaka Bakur Rojhilatê Sûrî civakeke rengîn e bi hemû neteweyê xwe û bi hemû zimanê xwe. Ser vî esasî ew jî dikarê bêjê kombûneke civakî ye. Rastî em hêvî me ji bo vî konferansî ku gaveke mezin, gaveke nûjen ji bo pêşketina komînê, hişmendiya komînê, nêzîkbûnê ku ji komînê tê kirin jî ku bi nêzîkbûnê cedî bin, her kes di nava komînê de xwe cihê xwe bigirî, hemû hemwelatiyên Bakur Rojhilatê Sûrî.